Ev dem û çaxê we xweş be temaşevanên bernameya huner. Hûn bi xêr hatin. Ez û mêvanê xwe dise îro li bajarê Mersînê em pêşberî we ne. Mêvanê min ên hêja hunermend Mihemed Şîrîn Kaya û dîsa hunermend Îskanê Cizîrî ne. Hûn bi xêr hatin tevda. Gelek spas dikim. Belê min navê we pêşkêş kir ama ez dixwazim we jî bidim naskirin ango hûn xwe bidin naskirin. Kek Şîrîn em te nas bikin. Mihemed Şîrîn kî ye, çi dike? Destpêkê ez dibêjim hûn jî xêr hatin ser ser û ser çava hatin. Hêvîdar im bername bi gora dilê gelê me bê. Ez wek te gotî bi rastî çaxê dibêjim Mehmet Şîrîn Qeya ez jî dibêjim ecebe kî ye? Yanî kurtasî navê min Şîrîn dibêjin Şîrîn Qeya welê tê naskirin. Em ji bajarê Sêrtê me yanî ji herêma Botanê salên nuhta Pêşiya salên nuhta em li vir hatine vir ku ji berê vir bîne. Vir dijîn bi demî dirêje karê muzîkê yê çandê de ez dixebitim. Vî rengî jiyana xwe em berdewam dikin. Belê gelek spas her hebî. Kek Îskan em te jî nas bikin. Me got Îskanê Cizîrî ama dîsa em te bi gelemperî nas bikin çi dikî, çawa yî? Belê ez jî dibêjim programa we ser xêrê bî şila. Ez jî Îskan Cizîrî vî miqamî vî rengê tê naskirin. Zaten êş û derdê me Kurda hema heman yek e yanî wey hevalê Şirîn çawa dibêje yanî eynî bi wê dîrokê wê em jî koçber bîne hatine Mêrsînê em jî li bajarê Mêrsînê. Di salê nota de hûn jî hatine? Belê ne em ji diha zûtir hatine 86 de em hatine. Belê û em jî li Mêrsînê jiyana xwe berdewam dikîn vê eynî karê hunerê. Cana kemaçê, cana sazê, cana yani işte. Li kemanê dixe, li kemançê dixe, li tembûrê dixe û gelekê bi rastî jî bi gelek pir awayî ye. Kek Şîrîn te got ez bi çandê eleqe yanî karê çandê jî dikim. Yanî te çand, xebatê çandê wek jiyana xwe yan de jiyana xwe tu bê zêdetir eleqeder dikî. Yanî tu çi dikî, tu li ku dixebitî, te kengî çand muzîk nas kir, te dest bi xebatê muzîkê kirin? Belê. Rastî ber pirsekî pir dirêj yanî ez dikarim bersiv bidim lê belê em ê kurtasî de bênim ziman. Çand bi rastî jî salên nuh û yekê falan ev li hevalên me yên ku daweta hunerê dikin ew bala min kişandin. Li wa sala de min li dest tembûrê kir. Wî rengî yanî hêdî hêdî min xwe elimand yanî me ti perwerde ya rastî negirt welê pratîkê de em elimîn. Sala 95 de li Edenê meza navenda çanda Mezopotamya şaxê Edenê vebî li vir em beşdarê wê de dibiyan li Edenê me karobarê çandê kir 96 sala 1996 de li Mêrsînê me sazî ava kir neçeme. Ez demekî dirêj yanî heya ku salin dirêj ez min tê de cih girt. Wek rêveberiya çand wek kedkarekê çandê ez xebitîm. Wî rengî heya îro yanî ji wan sala heya îro têkiliyê min û çandê muzîkê qut nebûye. Car cara dibe ku navber ketibê jî ama her wextî jiyana min de muzîk yanî çand li cihekî girîng digire. Bi rastî dema li Mersînê dibêjin Mihemed Şîrîn ango Şîrîn heva tê dibêjin. Yanî bi rastî demek dirêj e tu nava va xebata de di vê xebatê dimeşînî. Ez te pîroz dikim. Em ez dixwazim ama em pêre pêre bi germ û germ em te bi guhdarî bikin. Em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Em çi bihesînin? Ku ez destpêkê lêbirina xwe ji hemû temaşana lêbirina xwe bixwazim. Ji ber ku kêmasî çêbê jî bila qisûra min nerênin. Dilêm taxa sor li ser e, heya sibê roj li der e. Dilêm taxa sor li ser e, Heya sibê roj lê dere Yarê ji xewê rave were Li min îne sebr û sekan Li min îne sebr û hedan Yarê ji xewê rave were Li min îne sebr û sekan Li min îne sebr û hedan. Ber hûriya bazin desta Dîn bûm ketim çol û besta Ber hûriya bazin desta Dua ji Rebê xwe dixwesta Tasa avê wê da desta Tasa avê wê da desta Dua ji Rebê xwe dixwesta Tasa avê wê da desta Tasa avê wê da desta. Em ê vexwin vê şerbetê, em ê bikin vê sobetê. Em ê vexwin vê şerbetê, em ê bikin vê sebetê. Ji min dûr neçe yek saetê, Hûrî tu yî ji cinetê, hûrî tu yî ji cinetê. Ji min dûr neçe yek saetê, hûrî tu yî ji cinetê, hûrî tu yî ji cinetê. Tu hûriya dilê jehrê, ez ê ji te re bêjim yarê. Tu hûriya dilê jehrê, ez ê ji te re bêjim yar. Heyran dimam hezar carî, te dil kiriye kir bikerî, te dil kiriye kir bikerî. Heyran dimam hezar carî, te dil kiriye kir bikerî, te dil kiriye kir bikerî. Dilê min taxa sor li ser e, heya sibê roj lê der e. Dilê min taxa sor li ser e, heya sibê roj lê der e. Yarê ji xewê rave were, li min îne sebr û sekan, li min îne sekr û sekan. Yarê ji rave ji xewê were, li min îne sekr û sekan, li min îne sebr û hedan. Bi rastî jî her hebî gelek sax bê pir xweş bû pir xweş bû te pîroz dikim sax bê her hebê. Keke Îskan ez dixwazim bi te berdewam bikim. Yanî tu gelek li amûrê muzîkê dixê, tu li kemanê dixê, tu dîsa li tembûrê dixê, tu li kemançê dixê ama zêdetir kemançe bala min dikişîne bi rastî. Te çawa kemançe fêr bûyî di malbatê de ku li kemançe jen hebûn Tu çawa fêr bûyî bi rastî? Kemançe ne amûrekî rehet e bi qasî ku ez dizanim. Belê li malbatê de rehmetiyê babê min jî lê dixist. Tabî yanî xalê wî jî lê dixist. Zemanê wa lê dixist ez zaro bîya piçûk bîm. Min yanî welê zêde timam guhê min muzîkê bî lê ama welê qeweta min lê ned. Zêde guhê xwe neda. Belê piştî em hatîn em hatîn Mêrsînê yanî Me nûga muzîk nas kir. Ewilî tabî destpêkê me bi tamborê me dest pê kir. Piştî tamborê yanî daxwaziyên gelê me zehf hebîn yanî ser kemaçê zehf hebîn. Min ew jî min got mutluqe yanî tiştêk mo ji xwe re bike hedef yanî dema mo bixwaze. Bixwaze dilê mo bixwaze miheqeq mo yê pêk bînê. Ez ji xwe bawer bîm yanî min dest pê kir Çend sal gê me yanî piçkê welê amatorê me lê dida yanî ema niho piçkê em baş e yanî êdî hêdî hêdî. Perwerdehiya wê nediye me xwe ber tu hîn bûyî. Ew defret yanî perwerderiya wê tune bî yanî ema sadece yanî qefayê xwe ez alimîm. Tabî me guhdar kir mesela wey mamosten Miradê Kinê wey bêjim te. Em ê werin ser Miradê Kinê. Yani zaten zaten yani serê destpêkê de yani em karî bêjin niye ribab yani en zehf tê naskirin. Em tev jî Mirado tê naskirin. Yanî çunku îro em bijî serê kanî ev e. Serkanî ev e. Belê. Ji me re tê çi lê xêr? Kemançê ango kemanê tê kîjan amûrê xwe bikar bînê? Ji bona temaşavana ez ê ji bona miletê me ez ê strana gorî gorî ez ê bêjim. Baş. Û zatin pişkî sermayê jî em girtine hegî. Belê tu bi rastî jî em spas dikin tu nexweş bûyî tu em neşikandin tu beşdarî bernameyê me bûyî tevlî me bûyî em destpêkê de esa gelek spas dikin. Masîgê hebe jî bila nigem lêborîna xwe dixwazîn şiş qeweta me vebe ji bo me ji bo miletê me ji bo gelê me ji bo temaşevana em ê qaskî ji we re bêjin. Heyla gorî heyla gorî heyla gorî heyla gorî heyla gorî. Lê heyla gorî. Were mal xirab bû her kes û xelk û alem zanî însan serê çendî çend sal e tewê dil ser me heye. Welê wezê nizane ji vî kambaxê gunda tewê ji kê ditirsê lê lê ji kê newêrê. Were sing û berê me evdala Xwedê wekî baxçekî gula ye. Were mal xirab û Xwedê were lê tu bê dorê. Were sing û berê me evdala Xwedê wekî serikî penîrê koçera wer vî gundî lê tu jêr kerê. Dewas evdala Xwedê nexweşê tu wê rabe destê min bigire birevîne biba welatê xerîban û xurbetan. Werê mal xirab û wez nexweşê lê tu tixtorî ax heyla gorî heyla gorî derave goriya te mela oy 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 oy. Weyla gorî weyla gorî weyla gorî weyla gorî heyla gorî lê heyla gorî. Were mal xirab û wezê din û vana xwe di mekanîka gundê me lê lê hewale ye. Were çiqa din û vana xwe di mekanbaxê gundê lê web sara serem. Dew kuro mal xirab û çiqa wezê vî kambaxê gundaş te re dibêjim lê lawko dîno lê bêfayde ye ax heyla gorî de heyla gorî de rabe goriya te mela oy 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 oy. Were wezê din û bala xwe didime kanîka gundê. Lê me mermere heyla gorî. Were çiqa din û bala xwe dime kevrê dorê lê lê soro zere. De heçê neqeba min û delalîkê dilê min de fesadî nerindiyê nebaşê bikin. Were bi Xwedê ne Musulman e ne ji ummeta way ay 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 lê pêxember e. Ax heyla gorî heyla gorî wey derave goriya te mela oy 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 oy. Wey dengê te sax be, dilê te sax be. Bi rastî jî tu nexweş bûyî, te hevqa xweş kir ku tu ne nexweş be ka tê çawa bikira. Gerek te pîroz dikim sax bê here bê. Ûn tev de jî dixebitin, bawer dikim komek wê jî hê li Mersînê ne wisa. Ûn tev de jî huner xebatê xwe hunerî dimeşînin. Belê ez vî rengî bêjim, hevalê Îskan demekî dirêj em hevdû re şahiya gelê me de yanî wek dawet hewa û rojin taybet de em hev re hin hevalê me du jî hene. Yê em 4-5 kes hevalekî jin jî cem me ye û ne hazir bî. Îşila pêşerojê de em wê jî bixin mêvanê we. Vî rengî yanî çawa me gotî destpêkê ez wek şexs kêm bi taybetî jî ji bo civakê yanî pêwîstiya çand û hunerê ez me ew ji xwe re mîna çawa bêjim Yanî baweriya min vî rengî û baweriyekî mezin şexsê xwe de min pêk anî. Ez her tim demek dirêj min karê xwe vê de meşand. Hûn bipirsin ku ji berhemê te çi ne? Bi rastî ji bo xwe jî min tiştek nekiriye. Yani ez vê bêjim tenê min dixwest ez yanî sazî û çand û gelê me, şargirtin me yê ku bên pêş bikevin. Ciwanê ku li vir dixebitin, xebata dikin. Eynî wisa vî rengî em dewam dikin. Niha Em bixwazin dest jê berdin hêdî gel dest me bernade yanî dawetê xwe de falan ban me dikin em jî mecbûr mane vî rengî hevalê îskan em tevdûre dixebitin. Baş e ku hûn vî karî dikin bi rastî gel jî ji we hez kiriye demek we xwe daye hezkirin bi hunera xwe bi dengê xwe bi kesatiya xwe jî bi rastî jî ez we pîroz dikim hevalê Şîrîn jî dîsa hevalê îskan jî heval Şîrîn di vê xebatê xwe de jî bi rastî însanek mînak e. Di xebatê çandî de ji ber ku zêde zêde fedakariyê te heye, hevqa sal e tu li vir dixebitî, tu zêde zêde kar jî didî ser çand û hunera kurdî, saziya çand û huner kurdî di ser şaxa Mêrsînê jî bi rastî gelek keda te jî heye, ez te pîroz dikim. Gelek spas dikim. Ez dixwazim vê bêjim yanî çand, çand û huner rastî jî civak Ku ev lingê wê ev kêm vê yanî ne baş e. Ku çanda gelkî tine bê mirov nasnama wî tine yanî ez welê dinirim. Hemî şoreşê cîhanê jî çand û hunerê belê. Hevdû re yanî nav hevde dimişin. Nasnama civakê çand e yanî. Ji ber wê em girîng dibînin, em nikarin ji nava vê xwe dûr bixin. Heya niha me çi kirî ji xwe ev ji bo me ne sermaye ye, em îşilla heya jiyana xwe em bikaribin hişê me qedemê me hebe em ê bi taybetî çand û hunerê de em ê her tim xizmeta gelê xwe de bin, xizmeta ciwanê xwe de bin. Niha sazî jî em dikarin din nas bikin jî demek dirêj. Em ê stranekê guhdarî bikin em paşê dîsa em dikarin behsa saziyê jî bikin. Helbesta Mihemed Şêx û hunermendê bi taybetî me ev helbest bijartin ji bo bîranîna wa. Çimkî li çanda kurdî de cihê wa gelek girîng e. Yanî hunermendekî mîna Mihemed Şêxo ekol e ji bo me. Em her wextî li jiyana xwe de wextê ku çand û huner em tevlî bin em wa bîra xwe tênin. Mixabin pişkokî bîra min tê mesela jiyana wî de belengazî de zor û zehmetiya de xilas bû. Ama wextê ku jiyana xwe ji dest dayîn nava saetkî de 200 300 hezar insan berhev bîn yanî. Hewqas nava civakê de li nava gelê Kurd de. Qîmet me nezanî. Mi helbesta ewil ya Dilgêş ew jî wî rengî. Em deyndarê wan e. Em bejna xwe li ber wa ditewênin, wa bîr tênin, cihê wa bihişt vêhiştin. Guhtin xalxaloka çema helbesta wê em ê bêjin. Rastî jî guhtinê wê pir watedar in yanî gelek xweş in. Niha em nikarin va Va binivîsînin e binivîsînin. Belê. Xal xaloka çema Vay şema mukalema Ay xal xaloka çema Şema mukalema Te hay ji xwe nema Pey diket kul û xema Te hay ji xwe nema Pey diket kul û xema. Lozê lî lozê Lêv şekirê bozê Gul yazê lî lozê Lêv şekirê bozê Berê xwe da dozê Çê dikê divê hema Berê xwe da dozê Çê dikê bêjê hema Way xal xaloka çema Şema mukalema Way xal xaloka çema Ay şema mukalema Te hay jê xwe nema Pay dike di kul û xema Way te hay jê xwe nema Pay dike di kul û xema. Çavê te yê spehî Way dibiskesê şehî Hay çavê te yê spehî Way dibiskesê şehî Way rondê jê dihehî Hev diz dikim şema Way rondê jê dibarî Hev naz dikin şema Way xal xaloka şema Way şema mukalema Ay xal xaloka şema Way şema mukalema Way te hay jê xwe nema Way dike de kul û xema Way te hay jê xwe nema Way dike de kul û xema. Ez xurtekî Kurd im Way riya gel bernadim Hey ez xurtekî Kurd im Way xwîna gel bernadim Xwînê didim merdim Aviyem reqs û sema Way xwînê didim merdim Aviyem req û sema Way xal xaloka çema Way şema mukalema Ay xal xaloka şema Way şema mukalema Way te hay jê xwe nema Pay dike di kul û xema Hay te hay jê xwe nema Pay dike di kul û xema. Kurdistanam kanî Way kê bêrokî anî Hay Kurdistanam kanî Way kê bêrokî anî Rojey bibêşanî Her tişt dibê hema Way rojey dibêşanî Her tişt dibê hema Way xal xaloka çema Way şema mukalema Hay xal xaloka çema Way şema mukalema Way te hay jê xwe nema Pay dike di kul û xema Hay te hay jê xwe nema Pay dike di kul û xema. Bi rastî gelek gelek spas gelek xweş bû. Gelek spas hevalê Şîrîn bi rastî kek Şîrîn gelek xweş bû dengê we sax be. Aliyê bo dema ku behsa bota dikin Mihemed Arif Cizrawî Hesen Cizrawî tê bîra me. Aliyê Serhedê dîsa em ê bêjin Şakiro tê bîra me. Li aliyê Torê jî Miradê Kinê tê bîra mirov ne wisa zêdetir. Gelek hunermendê hêja qedirbuha bi rastî hene. Wana gelek hêja ne. Yanî Mirado wek mîrê ribabê jî tê naskirin. Bi rastî gelek berhemê baş jî weşandine, gelek berhemê wî jî hene. Heta Ciwan Heco, Şivan Perwer stranê wî ji nû ve şîrove kirine, ji nû ve çêkirine, şîrove kirine. Yanî ji bo ez ê bêjim Mirado tu dikarî çi bibêjî hevalê Kekê Skan ji me re? Walla hevala Ferîda yanî Mirado yanî bi rastî jî însanekî wey mamostekî bî yanî ez karê bêjim mamosteyê muzîka xwe bî yanî. Yanî bi rastî jî niha ev ribabê yekê maçê lê dixin yanî nikare bijî yanî ez hê mîna Mirado lê hatime yanî hê jî yanî tu bijî kîjan ribabçî belkî îro belkî 500 a belkî bi hezara ribabçî hene aliyê Mêrdînê aliyê Şirnex aliyê Sêrtê hene yanî bi rastî jî va metropola jî pir zehfê wa jî hatine vira. Yanî tu bijî kîjanê Mirado hema hema Mirado tê naskirin û tabî Mirado yanî em çawa bijî mesela Mirado wey mamostegî yanî Ribabê mîrê navekî rast lê kirine ne wisa mîrê ribabê gotine. Vêca em îro dibêjî jî yanî em temam em stranî wî dibêjîn kilamî wî dibêjîn em ne mimkün em bikay bi wey wî bêjîn Lê ama dîsa em pêş pey şopa wî taqîb dikîn. Em bêjî bila nigê navê wî winda nebit, sinetê wî winda nebit. Em her dixwazî yanî bila nigê miletê me zanibin. Yanî ev însan mesela însanek hunermend bî, însanek sinetkar bî. Bila nigê sinetê wî her zemanî bila nigê bê xweyandin. Em ê bi rêzdarî bi bîr tînin û em bi stranaka wî berdewam bikin. Dibe? Kîjan strana wî guhdarî bikin? Em ê strana wî kîjanê bêjin? Em ê yar gewrê bêjin. Gidî lolo bû dibêjim ango yar gewrê hema tu kîjanê dixwazî? Keyfa xwe eman keyfa hewa dîsanî yanî. Keyfa te. Ema em çawa em ê yar gewrê bêjin. Belê. Kema ribaba me ji piçkê dengê wê ketiye ama em ê dere bikem çawa. Yar gewre havine Hunde wezedeno bana xwe de dime Kelano kele yar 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 gewre. Hunde şave birê xwe didime li binya urfayê Wî çemê heranê wa xezala ye û karikê xwe dabû mexele yar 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 gelê. Xwedê Xwedê gewra min e qîzekê û çawe nezewicî li mala bavê xwe de gewre de sala berê vê salê te wê herakê darê dergûşê ji xwe re kiriye kar û diewele gewre. Şewitiya gundo Ax gewra min ê nexweyaye Ax xewa çavên bê tenayê gewrê. Deyarî gewrê havîne. Xema dilê min û te re ye kela do kelê jî yar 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 gewrê ye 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 ye. Û dev çavê min ê lê boyo birixim şê xezalan û li binya urfayê wî çemê heralê û dev xwedê karikê xwe wê dimişmişe yar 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 gewrê ye ye ye. Û de salê halê wezê saqoxê gundê mala bavê te re diboriyê. Û min ê dil û bala xwe dabû keleş gewra xwe. Min de çawe ji kul û meraqê dinyayê û mitalat. Seherakê darê dergoşê wê ji xwe re diponijê gewrê. Were ya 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 er gewrê. Ax şewityo gundo Ax gewra min ê nexweya ye Ax hedara canê bê te nayê gewrê. Gelek sipas. Gelek sipas her hebî. Kekê Şîrîn erma ez dema min bi zêde belkî nemabe ez dixwazim zû hema derbasî te bibim. Malbatê de kesê ku muzîk dikirin hebû gelo? Na mamoste malbatê de. An jî li herêma we kesî wisa hebû? Esna yanî hin serbûyê min jî vî rengî çêbîn malbat li hemberê vê yanî min tembûr lê dixiste hember derdiketin. Yanî min jî nizane ji bo çi ew dikin. Malbatê de kesî ku hunerê karê hunerê eleqedar dibe tune bîn. Hema ez tenê derketim. Niha zarok zarokê lawikê me ew ew jî stran dibêje. Em hêdî hêdî vî tovî biraşînin yanî em ê nirmenda derxin ber. Pêşiya we riya we vekirî be înşallah. Em straneke dî jî li ji te guhdarî bikin. Ber wî çaxê me mamostan xwe bîr anin. Em ê mamosta Aram Tîkran jî helbestekî ya wî hevdu re bêjin ez û hevalê Îskan. Ku zeman hebe em dikarin hevalê xwe êdî jî ew. Sewra dila dem ji gula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min Sewra dila dem ji gula derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Ez keyfxweş im ne serxweş im derî veke xanima min Ji bo evîna te ez dilxweş im derî veke canima min Ji bo evîna te ez dilxweş im derî veke canima min Sebra dila tev ji gula derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Doz û gazin baş me neke derî veke xanima min Derd û kulê min geleke derî veke canima min Derd û. Kulê min gelek e derî veke canima min Sebra dila dem ji gula derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Derd û kulêm nayê ji ma derî veke xanima min Ez mame pê cih û pê war derî veke canima min Ez mame pê cih û pê war derî veke canima min Sebra dila dev ji gula derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min Sebra dila dem ji gula derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Her hebên her her hebên bi rastî dengê û sewta we her hebên. Em hêdî hêdî ber bi dawiya bernameya xwe hatin. Ez dixwazim bernameya me dîsa bi stranekî biqedînim, bi kekê Îskan re ez biqedînim. Ji bo beşdarbûna we tişkî dawî ku bixwazim bêjin kerem kin. Tiştê ku dawî em vê dixwazin ji gelê xwe bi taybetî dayikê Kurd li çanda xwe xwe derbikevin. Sereke zimanê xwe yanî bi zarokê xwe re, bi ciwanê xwe re kurdî her tim baxin. Çimkî nasnama me yanî ji çandê tê naskirin. Gelê ku pê çand çanda wî winda bî wek çûlê Erebîstanê wek yanî çimkî çand bi rastî jî wek me gotî dewlemendiya civakê ye, nasnama civakê ye. Em vê hêviyê ji dayikê xwe bi taybetî dixwazin kurdî Her ji nava jiyana xwe de kurdî biaxivin, zaroka re jî kurdî biaxivin. Gelê kekê tu vê tişkî dibêjî? Walla ez jî ji bo wî bernama we gelek pîroz dikim. Ez dibêjim serkeftin ji bo we. Hew em kî mêvanê xwe em jî bi rastî jî em keyfxweş bîn. Ama mixabin yanê ez piçkê nesax bim. Pirsgirêk tune ye, bawer bike pirsgirêk tune bû. Pir xweş bû, pir baş bû. Yanê baş e îdare dibit yanê heta niha xweş derbas dibit. Û ji bo yî we mala we ava û ji bo yî bernama we ez gelek sipasiya we dikim hem kir mêvanê xwe û em jî em jî keyfxweş bîn û em jî dîsa jî ji karê we re jî serkeftin. Helbestê sivik bila lê bide ku em. Bi helbestek sivik lê bixe em ê bêqedîn. Govendî. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya xelekek din. Em ê îro îro bernameya xwe bi kek Şîrîn û dîsa bi kek Îskan bi straneke wan biqedînin. Heta em bimînin hevdu bibînin bimînin di xweşiyê de. Keçekê bimeş bime Xulama we çavireş Keçekê bimeş bimeş Xulama we çavireş Ramusanekê bidelê ez ê bêjim saet xweş Ramusanekê bidelê ez ê bêjim saet xweş. Bandekê me keşkokê şêrîn şimamokê Bandekê me keşkokê şêrîn şimamokê Fîstanê te dirêja enca bigê ser çokê Fîstanê wê dirêja enca bigê ser çokê Ez ê hatim Amûdê lê ez ê hatim Helebê Ez ê keşkê birevînê lê paşêm herim Dehokê Keçekê bimeş bimeş Xulama we çavêreş Delalê bimeş bimeş Xulama we çavêreş. Ramosanekê bide lê tu ê bêje saet xweş. Ramosanekê bide lê tu ê bêje saet xweş. Keçikê ez gunema aşiqê çavê te ma Delalê wez guneh ma aşiqê çavê te ma Halo wextê min tune lê deyndarê bavê te me Halo wextê min tune lê deyndarê bavê te me Keçikê bimeş bimeş xulama we çavê reş Keçikê bimeş bimeş xulama we çavê reş Ramosanekê bide min ez ê bêjim saet xweş Ramosanekê bide min ez ê bêjim saet xweş.